Karîgeriyê di vê tozê ser mirova bi taybetî jî henosê çunkî yekser yanî wextê em behsê tozê dikîn karîgerî û rasta xwe ya li ser ku endamê henosê heye. Ha em vê behs kîn çawa xwe biparêzîn. Doktor Ebdurehman Îslam Rêkanî pizîşkê taybetmendê henosê ji Duhokê digel me de ye. Doktor ev demê ya baş. Carê wez'ê te çawa bû evro digel tozê çunkî hema her cihekê mirov bigire jî derge û pencera lê her toz Cihê xwe dikit. Em di jor ve jî bîne bes bi her bêhna me teng bî. Em çawa xwe biparêzîn? We çawa xwe parast? Zor spas bo kenalê Kurdistan 24 zor spas bo êwe. Rastî diyar e miletê me dîsa dî careke dî pêdivî kar înana maska bî carek dî. Vê carê ne bo koronayê vê carê bo Vê tozbarînê û xweparastin ji vê xolbarînê rastî em jî wekî hewa niye yanî heke yekê şûlekê fer nebît bila nederkevit ku tûşî meselen vê tozê nebît û heger ji her ku derkevît bila hind gelek nemîn te ji derve û em dê war rên ma înşallah bo diyar kein bo xelkê xwe. Rewşa nexweşxaneya çawa bî diktor Evroke piştî tozbarînê? Duhokê welew kêmtir bû ji Hewlêr û Silêmaniyê bi rastî. Belê çi pê nebe. Di rastî dihûkê kêmtir bû çiku yanî dibêjin cihê wê cografî çiya dibêjin dewrûber darûbar û şînkatî Hevlêrê wekî dibêjin pitir deşt e pitir dibêjin nêzîkî sehra wan e. Rewşa dibêjin ya xestexana ne gelek ya xirabî ye lê hindek îhtimal hindek Halatê an kesê hebîne mesela heke yekê nexweşiya reboyê hebît an jî hesasî an hestiyarî ev e muhtemel e ekî careke dî ev tiştê ser re hatî diyar e xwe parastî an nederketiye bes heger taban derkevît ekî muhtemel e mesela tûj bît ku bên tengewî bû çê bit taybetî biçîka dan emra ev ê nexweşiyê wisa heyîn dibêjin rebo an jî Tenge nefesî, hindeka dibêjin êşê dilî dîsa her wisa. Ev ê tenê ev mirovê tenê ev ê ev e muhtemel e demê derdikevin tûşî bêhntengiyekî bin hege xwe neparêzin. Doktor te behsa bêhntengiyê kir. Toz bes bêhntengiyê çêdikit yan jî geh te wî astî meselen şêrpenca sîha, çizanim nexweşiyet mezin yê dondirêj mirov tûş bine yan jî bi tenê ew roja toz bit bêhna mirov ya teng e piştengê Tiştekî wisa mirov tûj nabe. Belê. Ne ez bêjim tu em zêde wek bêjin xelkekî netirsîn êk car wisa nîne. Yani tozbarîn meselen çend dirêj bî meselen çend rojeke an heftiyeke an kêm pitir. Lê ew tu behs bike meselen te amaje pê kir şêrpence Ew dibêjin pîsbûna hewa ye meselen dibêjin cihê teyn bajêrê teyn evê dibêjin gelek toza seyara dîkêla seyara ya meamila ya dibêjin evê he meselen kar tê kirinê ser henasa mirov dikin ku tu berdewam tûj biyê yanî ne rojekê û dua û heyvekê û dua ne yanî dibêjin çend sala muhtemel e meselen wekî çawa cigor kêşî meselen Çend saleke te dît hindek dibêjin muhtemel e tûşî nexweşiya penceşêra sîhan bibit. Lê bo rojekê mesela an hefteyekê toz barît çi metirsiya hindê nîne her çende çi dîrasetê tu wasa nehatine kirin lê çi wasa diyar nîne ku şêrpence an penceşêra sîhan çê biket. Te behsê ku endamê henasê kir rastî ne bes hind mesela tozbarîn Bûçavo jî mesela nexweşî heye mesela an xelkek hema xelkê osayî dibêjin çavê tî mesela hesasî heye an jî hesasî nîne jî te ew toz bûya xirab e bêhnê difnê mesela fe baş e xwe parêzî maskekê biketê ew maskeke heta derket an jî mask dest nekevî Berdevk dest yanî elçe ku te omaje pê kirî cemedanî an dersûka xwe berdev û difnêt xwe bîn tu bibet e da ew dibîjin mawên mîn te ji dervey mal xwe parêzît. Tamam. Piştî meselen evroke em di rojeka zehmet de derbas bûn û pêşbînî jê tên heta çarşembê wisa be. Yan jî em zêdetir behs kîn ev dîmenê hatîne dîtin zêdetir yê Bexdayê bûne yani gela toz heye yanî hema toz bi tena ketiye ser erdî. Ev roje xilas bîn, em çawa bizanîn em tûşî nexweşiya bîne yan jî ne û em çawa. Ew toza çûye navxweya me de em derbixîn yanî em paqij bikîn tiştekî wisa heye? Beşerî hatiye çêkirin yanî bijîn sinetkarekî yanî bijîn mirovî bergiriyeka heye yanî her birgireş difnê ew miyê difnên mirovî û her ew dibêjîn ew xîşa mixatiyê difnê yê hefkê yê gewyê ji bilî hindê bergiriya heye ya sîha dibêjîn çawa bêjim yanî dibêjîn ew rihêt xwînê hindek xeliyêt xas yê taybetê heyîn ku bergirî her tiştekê dibêjîn yê çi vayros bit çi toz bit çi bekteriya bit ku bergiriyê mirov biket. Îcar îşala wesa niye yani meselen dibêjîn cîhazê bergiriyê mirovî yê wesa ye ku heger tu ew nebî meselen ku te ev nexweşiya nik hebin. Doktor bes miyê difnê neyêne çêkirin ez bijim baştir an ne? Lê eger boştir e taban yani ne hem yo bîn ne derê yani mesela ew jî ekîd kortêkî nebû bû safandina heway û bû germkirina heway berî biçîte sîhên mirovî. Tamam. Hîn û hemî bîner dîrî hemî nexweşiya bin. İnşallah ev toza jî êdî xilas be derbas be. Doktor Ebdurehman Îslam Rêkanî pizîşkê taybetmendê henasê ji dokên gel me dabûn. Gelek spas be doktor her bijî.